Evde radyoya denge gele. Jinavendan uçayan radyoya denge gelden başkodarin hece iri yazdı. Hiçli 2025 şemili Brüksel'e saat nehle Ahmet'e yazdı. Hemen uçayan serisi ve peşkeş bikendem de mazda diyarı berapoya. Licudü bestayı yazdı herem liçun u hatin ere hata kadakhakirin devlet atrika dagirker amadakariyen erişen dagirkeriye dike legur agahiyan yazdı heremen çayı cudi u herema bestayı yen şirnaqi jaliye valitiye ve liçun u hatine hatiye girtin hatragandı kuçun u hatina çayı gabar cudi herema besta çayı kurt kelameme dönmezler kovankaya tahtereş Cayın İncebel, Altın U Oymakaya, Jub Bazde Rojan Hatiye Kadakha kirin. Arteşa Türkada girker u çetin ve erişi gündeke zırgane dikeni gur agahiyen kuatine bideskısın Arteşa devleta Türkada girker u çetin ve divan keliyande günde khırbe şehir eli bakure bajarı zırganeye kantona cizre toparan diken agahiyen zedetir nahatı bideskısın. Derişalı derikede du sivil şehit bu navindar agandunu çepemeni hezenevle kariye hündürün tekildarı erişen devleta Türkada girker yeni serherime da xuyane ken viskida da xuyane de vahat kutlun de çile devleta Türkada girker herimen koçera çaye qaraçoq taqil baqil o günde şirike kirin hedef o le günde xana seriye ji vasayta sivil ankiri hedef dencama armançkerin vasayte de du valatiyen sivil jiyana xwaji destan o yek jibirindar buye ev demeke ku hemu aliyen Suriye le çareseriyen guncav digerin le devleta Türkada girker ji der ve desverdan edike hev de xaka Suriye da girbike u bixebin kontrola xwede Heyeta İmrali ve daviye haftaya biçin zindana Edirne u Kandıra'yı heyeta İmrali serdana koya bu partiye siyasi meclisere bedavi kirin. Heyete bu AKP, CHP, MHP, DEVA, Gelecek, Yeniden Refah Partisi u seruke meclisere hevditin kirin. Heyeta İmrali daviye haftaya jive serledana siyaset medarın girdiği Selahattin Demirtaş u figen yüksek tabike. De çarşıva plansazi hati kirin de heyet yazdı içileye ango iro ve biçe zindana Edirne Lewur ve behevseruke HDP'ya bere Selahattin Demirtaş hevditine bike. Dozde heçileye angosi beji roja yekşeme heyet ve biçe zindana Kandıra'yı. Be hevseruka HDP'ya bere figen yüksek dara hevditine bike. Heyete ragihant kupişti hevditinan ve tida xuyaniyeke neydayin. U evet rojen bede derbare hevditinen xwede da xuyaniyeke berfreh bidin. Devleta Türk Cumhur Başşehir Kurdistan'a sevkiyat aleşkeri dikeli kur agayın kuatine bideskısın duh şev Devleta Türk'a da girker karvan ekmezin ya juvasayit el neşkeri çeku takameni pek dahat berbe Ahmediye ya serdi duhoke ve reketiye. Tegutin nezi set vasayitin zırhı kelupeli neşkeri çeku takameni jibervari bala ve derbasi Başşehir Kurdistan'ı hatire keren o berbe Ahmediye ve çüye. Lugur hemen Çavganyan Devleta Türk hecmar aleşkeri Xoyen Başşehir Kurdistan'ı zede dike. Hecayı gutine tevida girkeriya berbi çavji denk ji hükümete Irak u Başşehir Kurdistan'ı dernake ve Devleta Türk roj bir roj da girkeriya xwaser Başşehir Kurdistan'ı u xaka Irak'ı berfrehtir dike. به هزاران کردستانی دریا پاریسی دنه به هزاران کردستانی و دوست وانج بو کمکوجین پاریسی یم به دست دولتاتی کو protesto bikin tevli meşa navendi bibin de peşenktiya TJK'de de jibajarın Avrupa'yı derketineri. Kurdistani ji Svisre hatta Avusturya ji Almanya hatta İtalya bu otobüs u seyyarayan
teybet derketin re. Kurdistanê ku ji hemû kantonên Swîsreyê bi dehan otobîzan derketin rê li bajarê Basalê hatine gel hev. Li vir girsebêna berduruşmeyên jin jiyan azadî û bijî seroka po şehîd namirin berskirin û bi stranên şoreşkerî govendgirê dan. Berdevka komîna gel a şehîd ciyager a Rapperswil Fadime Dersim aynı zaman ku heta hesabê kom ku jê bipirsin ev ê diqadan bin. Li Akdenizê jî li dijî desteserkirinê meş hate li darxistin bertekenê dijî bin çavkirina hevşaredaran Akdenizê Mêrsînê yên Dem Partî Hoşyar Saryıldız û Nuriye Arslan û endamên Meclisa Şaredariyê didomin. Gelek Kurd li navçeya Akdeniz û Torosê meş li darxistin. Di meşê de gelek siyasetmedar amade bûn. Parlamenterê Dem Partî Ali Bozan axaftin kir û got gelê wanê çawa xwedî vîna xwe derket wê gelê Akdenizê jî xwedî li vîna xwe derbikeve. Em bank li herkesî dikin ku îro di saet dehan de li ber avaya şaredariyê bicivin û xwedî vîna xwe derbikevin. Cigîra Hevseroka Giştiyê Dem Partiyê ji Rêveberiyê Herêmî berpirsiyar Mehmet Rûştî Tiryakî ji balkişan servan xalan. Em li kolanan li berxwe didin û em ê berxwedana xwe bidomînin. Em ê îro di saet dehan de li ber şaredariyê dest bi nöbetê bikin. Em ê li ber xwe bidin û rê nedin ku şaredariyên me bên desteserkirin. Li Wanê ji bo rojên kabayîş meşek hatı darxistin. Zanîngeha 100. yılê ya Wanê ji bo rojên kabayîş meş hatı darxistin. Meş ji aliyê baroya Wanê ve hate organize kirin. Di meşê de endama navên da mafê jinan a baroya Wanê Medîne Turan Taylak daxuyanî xwend. Di daxuyaniyê de wa hat gotin hewl didin nêrîna ku rojên xwe kuştiye bafirîne. Di kanalê nûçeyan de jî ew wisa hatiye parvekirin. Lê me derbarê vê de jî lêpirsîn kir. Divê bûyerên ku dawî li jiyana xwe jinan tînin nebin mijara magazînê. Serokê Baroya Wanê Sinan Özarslan jî wiha got. Rojîn bi guman hate qetilkirin. Biryara sînûrdarkirina li ser dosyayê didome. Divê demil dest astengiyên li pêş dosyayê bên rakirin û lêpirsîneke bi bandor vê meşandin. Piştre bavê rojîn kabayîş Nîzamettin Kabayîş axivî got bila kujerên wê bên dîtin û darizandin. Bila cezayên giran bibînin em jî rehet razin. Wezîrê Karê Derve İtalyayê bi serokê HTŞ hevdîtin kir. Wezîrê Derve ya İtalyayê Anton Tajan li Şamê bi serokê HTŞ Mehmet Elcolanî re hevdîtin kir. Tajanî diyar kir ku İtalya dixwaze di alî aborî de alîkariya Sûriyê bike û di navbera Şam û Yekîtiya Ewropayê de bibin pirek. Tajanî got divê êdî behra spî ne tenê behra mirinê goristana koçberan behra bazirganî û deryaya pêşketinê be. Serkanê Giştî Jobs am di 13 rûniştina parlamentê de wekî çardemîn serokkomara Lübnanê hate hilbijartin. Li Lübnanê ji 2 salan zêdetir e postê serokkomariyê vala bû. Ji bo serokkomar bê hilbijartin parleman 13 caran li hev rûniştin. Di rûniştina dawî de Serkanê Giştî Jobs am wekî çardemîn serokkomara Lübnanê hate hilbijartin. Hizbullah Lübnanê berê ewil piştevanî dida Silêman Franşiyê yê bi nêzîkatiya xwe bi Beşar Esad re tênasîn. Lê belê Silêman Franşiyê duh ji namzêdbûnê ve kişiya û diyar kir ku piştevaniyê dide Joseph Aoun. Tê ragihandin ku tu merwantiya Joseph Aoun bi serokkomarê berê Michel Aoun re tune ye. Joseph Aoun wekî namzêtê ku Amerîka û Erebistana Sûdî dixwazin tê penasekirin. Hilbijartina Aoun ji alî Yekîtiya Ewropayê û İsraîlê ve bi kêxweşî hate pêşwazîkirin. Seroka Komîsyona Ewropayê Ursula von der Leyen bi peyameke kêxweşiya nîzman û got Ewropa rotaya îstikrar û reforma a Joseph Aoun dest pê dike. Li gorî qanûna bingehîn a Lübnanê lazim e serokkomar ji xristiyanên Marûnî, serokwezîr ji Sûniyan û serokatiya parlamento jî ji Şîyan bê hilbijartin. Kursiyên parlemena Lübnanê li gorî ol û mezheban tê belavkirin. Ji ber sedema ku gelek partiyên olî û mezhebî di parlemenê de cih digirin hilbijartina serokkomar zehmet dibe. Pêrê godan je me nûçeyên saat neh pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.